Îro jî em ê di vê bultenê de bi ferehî li ser rewşa Dêrezorê û şerê li Dêrezorê ku di navbera çekdarên ser bi opozisyona ser bi hikûmeta Sûriyeyê û hêzên Sûriya Demokratîk de berdewam bû, li wê derê rewş ne aram e hîn. Piştî êrişên çekdaran, çekdarên ser bi hikûmeta Sûriyê ve, çekdarên Dîfa El Wetenî ku milîsên hikûmetê ne li herêma Dêrezorê û Reqa û Hesekê dimînin. Li wê derê li Dêrezorê şer di navbera wan çekdaran û hêzên Sûriya Demokratîk de derket. HSD bersiva wan êrişan daye. Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje wê operasyonên wan li Dêrezorê li dijî çekdarên ser bi hikûmetê ve berdewam bikin. Li gorî ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk êrişa çekdaran negihîşte armanca xwe û rastî şikestinê hat. Hêzên HSD ragihandine ku şervanên wan derengî şeva Çarşemê li ser Pêncşemê bersiva êrîşeke çekdarên ser hikûmeta Sûriyê dane ku gundê El Dihle gulebaran kiribûn. Medyaya xwecehî ya nêzîkî hikûmeta Sûriyê jî dibêje ku şeva Çarşemê li ser Pêncşemê hêzên HSD bi piştevaniya hêzên Emerîkî sê gund li rojavayê Çemê Feratê topbaran kiribûn û di encamê de hêzên hikûmeta Sûriyê bersiva wan dabûn û çend gund li rojhilatê Çemê Feratê topbaran kiribûn. Piştî derxistina grûpên çekdar ji xalên ku derbas bûnê, asewarên êrîşa wan li ser malên sivîla diyar bûn. Ev gundê El Sebha ye, asewarên tobaranê li ser malan diyar in. Gundê El Sebha bi topên hawin û rokêtan hate armanckirin ji aliyê hêzên rejîma Sûriye û milîsên Îranê ve. Çend mal hatin armanckirin, di nav de mala min. Çend top li otomobîl û xaniyê min ketin. Ev jî mizgefta gundê El Sebha ye. Melayê mizgeftê dibêje ku serê sibihê mizgeft hatiye tobarankirin. Ez melayê gundê El Sebha me. Mizgeft bi rokêtan hat armanckirin. Ji aliyê milîsên Îranê û alîkarên wan ve. Demjimêr çar û nîvê sibehê dema min mizgeft paqij dikir ew hat armancgirtin. Li bajarokê Zîban jî zerer û ziyan ne tenê madî bûn, lê qurbanî jî di nav sivîlan de hebûn. Em bi top û roketên milîsên Îranê hatine armancgirtin. Birayê min hat kuştin û kurê wî birîndar bû û xwişka min ji lingê xwe birîndar bûye û dibe ku lingê wê were jêkirin û birayê min ê din jî birîndar e. Di parça vîdeoyekê de ku hatiye belavkirin, fermandarekî grûpên êrîşkar fermanê dide çekdarekî ku bi RPG sivîlan bike armanc. Derengî şeva sêşemê û serê sibeha çarşemê, Hejmarek çekdar êrîşî xalên Hesedê li sê gundên rojhilatê Dêrezorê kiribûn. Li gorî ragihandina Hesedê, çekdar bi ser hikûmeta Sûriyê bûn û ew ji wan xalan hatibûn derxistin. Hisên Omar, Rûdaw. Şerê Dêrezorê Çawa çêbû? Dêrezor bûne di perçe, perçeyek di bin destê hikûmeta Sûriyê de ye, perçeyek jî di bin destê hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Hêzên hikûmeta Sûriyê yanî ew her du perçe Çemê Firatê tê re derbas dibe. Lê hêzên hikûmeta Sûriyê û grûpên ser bi hikûmetê ve ji navçeyên gundewarên Meyadîn û Bûkemal ku li rojavayê Çemê Firat in, derbasî navçeyên din bûn, navçeyên di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de. Hêzên Sûriya Demokratîk li rojhilatê Çemê Fûrat dimînin. Bo Kemal min got li vê derê Iraqî baş nas dikin, ji ber ku li aliyê Iraqê jê re dibêjin El Qaim, bajarekî li ser sînora her wiha Meyadîn. Li van dev li gundewarên derdora van her du bajaran şer çêbû, du bajarên girêdayî parêzgeha Dêrezorê ne, Meyadîn û Bûkemal. Di encama toparana hêzên hikûmeta Sûriyê de du kes hatine kuştin, heft kes jî birîndar bûne. Li gorî daxuyaniya hêzên Sûriya Demokratîk dibêjin kesên ku birîndar bûne û hatine kuştin sivîl in. Heft navçeyên Hesedê rastî êrişa hêzên hikûmeta Sûrî û milîsên Dîfa El Wetanî hatine. Ew navçe hemû jî li gundewarê rojhilatê Dêrezorê ne. Ev dibînin cihên ku agir lê radibe ew dever hatiye toparankirin ji aliyê hêzên ser bi hikûmeta Sûrî ve. Di heman demê de grûpên ser bi hikûmetê ve yanî milîsên Dîfa El Wetanî eşîretin wê derê ji çar cihan li roj avayê Furatê bi gemiyên biçûk derbasî rojhilatê çemê Furatê bûne ku ew alî jî di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Ev cihên sor hûn dibînin cihên hikûmeta Sûriyê ne. Yanî deverên di bin kontrola hikûmetê de ne. Ev cihên porteqalî nizam li ser ekranê porteqalî ye yan na ew deverên di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de ne. Yanî ji vî alî bi gemiyên biçûk derbasî aliyê di bin kontrola Hesedê de bûne û li wir êrişî navendên yan jî bargehên hêzên Sûriya Demokratîk kirine. Piştî ku ew grûp derbasî rojhilatê Çemê Furatê dibin ku di bin kontrola Hesedê ye, Hesedê de êdî şer di navbera her du aliyan de derdikeve, şer li derdora duh deh cihan germ dibe, duh bêguman ew şera çêbûye. Di wî şerî de heşt Çekdarên ser bi hikûmeta Sûriyê ve yanî milîsên hêzên hikûmeta Sûriyê ne heşt hatine kuştin li gor encamên dawiyê û 16 çekdar jî birîndar bûne. Ev bû encamên dawiyê yên wî şerî. Lê li ser şerê Dêrezorê yê di navbera Hesedê û çekdarên eşîretên Ereb de ku hikûmeta Sûriyê piştgiriya wan dike, berpirsên ofîsa Rûdawê, berpirsê ofîsa me Tora Medyayê Rûdawê li New Yorkê Sînan Tunçdemir ji cîgirê berdevkê Neteweyên Yekbûyî Ferhan Heq pirsî ka helwesta Neteweyên Yekbûyî li hemberî wî şerî çi ye. Ferhan Heq got, Ew naxwazin alozî kûrtir bibin, dixwazin hemû alî li Sûriyê bi hev re kar bikin ji bo ku pirsgirêk ne bi şer lê bi metodên aştiyane werin çareserkirin. Thank you Farhan. Since last night we see a. Ji doh vir ve rejîma Sûriyê li Dêra Zor li Sûriyê êrişan dike û di encamê de heta niha deh kes hatine kuştin. Di nav de sivîl jî hene. Gelo berteka we ji bo van pevçûnên davî çi ne? I wonder if you have a comment on this latest escalation? Yeah, we we are against any. Em li dijî pevçûnên nû yên li Sûriyê ne. Em bi hêvî ne ku aliyên li wir bi hev re û bi şandeyê Neteweyên Yekbûyî Geir Pederson bi awayekî hevbeş kar bikin ji bo çareseriyeke demdirêj ya ji bo krîza Sûriyê. To find a lasting resolution to the crisis.